25 para cudaker. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Pîroz e ew ê ku cudaker bo goleyê xwe şandiye xarê, belke li ber hindê ew agahdariyê bide te hemû mirovan. Ew ê ku padişahiya asimana û erdê heye û çi kur wernegirtine, ne jî kes digel wî li padişahiya wî de hevalê wî ye û ew ê ku hemû tişt afirandin û çarenûsa wan diyar kiriye, lê ewan li kêlek wî de Xwedê wergirtine ku çi tişta naafirînin û bi xwe hatine afirandin û nedikarin çi zirarê li xwe bidin ne jî çi qazancê û çi desthilat li ser mirin, jiyan û vejiyanê de nînin. Ew ên ku bawer nakin dibêjin ew e tenê direvek e ku wî berhem înaye û mirovên dîke yarmetiya wî kiriye. Lê ewan bêdadî û direv kirine. Ew dibêjin ev e tenê çîrokên kevnar in ku wî bi xwe nivîsîne û sibêdê û êvarê ew li wî têne fermankirin. Bêje, ew e li bal wî hatiye şandin ku nihêniyên asimana û erdê dizanît. Bi rastî ev rêbihûr e û rehmê didet. Ew dibêjin bo çi ev peyambere xwarinê dixwot û li nav bazarê de digerît, çima? Firişteyek neşandine xwarê ku digel wî agahdariyê bidet? Yan jî çima çi xizîne nedayîne wî yan jî baxçeyek ku xwarinê lê bixwit û nebaşkar dibêjin hûn tenê peyrevî li mêrekî dikin ku li bin bandora cadûyê de ye. Lê binêre, ew mînakên çawa bo te tînin, ew li rê derketine û neşên bêne ser rêkê. Pîroz e ew ê ku dikare eger bixwaze tiştê li wan e baştir bidete te. Baxçeyên ku çem li bin wan de diherikin û ew dikarît koşka jî bidete te. Belê ewan haşa li demjimêrê kiriye bo evên ku haşa li demjimêrê dikin me agirek bi gurî amade kiriye. Dema ku ew wan li dûr ve dibînît ew dê bibihên ku ew biharî gure gurê diket û dema ew bi hev re zincîrkirî li aliyê tengê wê de têne dakirin, ew dê bo li navçûnê biparîn. Îro bo li navçûnekê neparîn, lê bo gelek li navçûna biparîn. Bêje ew e baştir e yan jî baxçê bêpayan ku belêniya wê bi evên ku hişyarê Xwedê ne hatiye dan. Ew dê bibîte padaş û armanca wan. Wê derê de hemû tiştê ku ew dixwazin heye û ew dê bêpayan wê derê de bimînin. Ev e li bal Xudanê te ve peymanek girêdayî ye. Di ew. Roja ku Xwedê dê wan hemûya digel evên ku wan li kêleka Xwedê de diperestîn kom bikete ser hev de. Xwedê dê bêjît, Hûn bûn ku we ew goleyên min li rê derêxistin yan jî ew bi xwe li rê derkewtin. Ew dê bêjin, Tu payebilind î, kêrhatiyê me nîne ku li kêlega te de çi piştîwana wergirin. Lê te tenahî daye wan û berebabê wan ta ku ewan bîreweriyên te li bîr kirin û bûyîne neteweyek wêran. Lewma ew dê ewa ku hûn dibêjin direw derêxin. Ne hûn dikarin dûriyê lê bikin ne jî yarmetiyê. Eger her kesek li nav we de nerastiyê biket, em dê eşkenceyek mezin bi wî bidene tamkirin. Me çi peyamber pêş te de neşandin ku xwarin nedixwarin û li nav bazara de nedigeriyan. Me hindek li we kirîne hokarê taqîkirina evên dîke. Tu dê bêhn fereh bimînî, Xudanê te dibînît. Evên ku çavnihêrî dîtina me nînin, dibêjin, Çima firişte bo me neşandine xwarê? Yan jî em dê Xwedanê xwe bibînin, bi rastî ev xwe gelek mezin dibînin û di lewçetiya xwe de gelek mezin lewçe dibin. Di wê roja ku ew firişta dibînin bo tawankara çi mizgînî çi nabin û ew dê bêjin, Parêzdayî û qedexe ye û em dê rû bikine kiryarên wan û. Weke tozê belav bikin. Lê di wê rojê de hevrên li nav baxçe de dê avahiyek bêhtir û cihek baştir bo bêhn vedanê hebin. Di ew roja ku asman dê pê ewra bête kerkirin û firişte dê li dû hew de bêne şandine xwarê. Di vê rojê de padişahiya rastî ya Xwedanê rehmê ye û ji bo nebawera ew dê rojek dijwar bît. Di wê rojê de ev ê nerastkar dê destê xwe leq det û dê bêjît, Xwazî ez jî digel peyamber ew rêkê de çûbam. Hewar li min, xwazî min ew kes weke hewar wer negirtiba. Wî ez li bîranînê vê de birim. Piştî ku ew bo min hat, şeytan hemû gavê xiyanet bi mirov kiriye. Peyamber gotiye, Xwedan, bi rastî neteweya min ew Qur'ane pişt guhê xwe hawêtine. Bi vî awayî li nav tawankara da bo hemû pêşbîna dijminek destnîşan kiriye. Lê Xwedanê we veke rênivîn û yarmetîder têrê heye. Her wisa evên nebawer dibêjin çima hemû Quran li carekê de bo wî nehate şandin? Belke bi wî awayî em pê dilê te qahîm bikin û me dubare xandiye û navber daye xandinê. Ew pê mînakekê nayêne bal te bê ku em bo te rastî û bêhtirîn şiroveya bînin. Ev ên ku li ser rûmetê xwe. Li cehnemê de hatine komkirin ew in ku dê li nebaştirîn cih de bin û herî dûrtir li rê. Bêguman me nivîsîna pîroz da Mûsa û me bo wî Harûnê birayê wî destnîşan kir ku yarmetiya wî bidet. Me got hûn herduk herine bal netewê ku haşa li nîşaneyên me kirine. Paşê me bê mirinê ew li nav birin. Neteweya Nûh jî dema ku wan haşa li peyamberê xwe kirin. Me ew xendiqandin û me ew bo mirova kirine nîşane û me eşkenceyek bijan bo nerastkara amade kiriye û Ad, Semûd û Res û gelek nifşên li navbera ewan de me mînak dabûne her yek li wan û her yek li wan me bê mirinê li nav birin. Bêguman ew hatine ser ew gundê ku me baranek nebaş li ser de barandibû. Meger ewan nedîtiye. Belê ev çavnihêr nînin ku bêne vejandin. Dema ew te dibînin ew tirana bi te dikin. Ew ye ku Xwedê weke peyamber rê kiriye. Kêm mabû ku ew me li rêya Xwedêyên me derêxît. Eger em bê fereh neban, ew dê bizanin dema ku ew eşkenceyê dibînin kê ye ew ê herî dûr li rê. Te ew dîtiye ew ê ku hestê xwe kirine Xwedê xwe. Meger tu dê bibiye parêzerê ew kes e? Yan jî tu hizir dikey ku piraniya wan dibihên yan jî tê digehin? Ne, ew. Her wek ajelên kevî ne. Belê, ew gelek dûrtir li rê derketine. Meger tu nabînî ku Xwedanê te çawa sîberê dirêj diket? Eger Xwedê xwastiba, bêguman Xwedê dikarî wisa lê biket ku li cihê xwe de rawestît. Me roj kire destikê demjimêra wê. Paşê em kêm kêm e. Ew ê hêdî hêdî dikêşine bal xwe. Ev e ku bo te şev kiriye cil û razan kiriye bêhnvedan û roj kiriye vejiyan. Ew e ku bayo weke nûçegehanê mizgîniya pêş rehma xwe de dişînît û me awa pak li asiman re şande xarê, belke em pê erdê mirî zindî bikin û me weke vexwarin da gelek ajelên kevî û mirovên ku me afirandine. Me gelek cara ev e bo mirova dupat kiriye, belke li ber hindê bîra wan bimînît, lê piraniya mirova napejirînin, xêncî nebaweriyê. Eger me xwastiba her gundekê me dê yek şandiba ku agahiyê bide tê. Li ber hindê peyrevî li nebawera neke û li dijî wan têbikoşe û pê ew ê têkoşîna mezin bike. Ev e ku her du derya berdan, yek şirîn e bo vexwarinê, ew ê dîke şor û tal e û wî perjînek dana navbeyna wan de ku dabeşkirina wan qedexe diket. Ev e ku bi mir li avikê afirand. Paşê ew bi xwîn û jiyana hevbeş kirine xizm. Xwedanê we ew ê. Bihêz e lê ew li kêleka Xwedê de ew tişta diperestin ku ne dikarin qazancê li wan bidin ne jî zirarê. Ew ê nebawer hemêşe li dijî Xwedanê xwe yarmetîder e. Me tu şandî ku tenê mizgînî û agahdariyê bidey. Bêje ez daxwaza çi padaşa bo nakem, lê her kesê ku hez diket bila rêkekê bo bal Xwedanê xwe bigirîte ber xwe. Xwe bispêre ew ê her dem zindî, ew ê ku namrît û pesna paye bilindiya wî bike, ew têrê heye ku gunehê goleyên xwe bizanît. Ew ê ku hemû asiman û erd û ewa li navbera wan de li şeş roja de afirandin û paşê xwe li ser text damezirand. Ew Xwedanê rehmê ye. Lewma pirsa ev bike, ew ê agahdar. Dema ku dibêjine wan li ber Xwedanê rehmê çokê xwe biçemînin û serê xwe binivînin, ew dibêjin Xwedanê rehmê çi ye? Meger dibiya em li ber her tiştê tu destûrê didey çokê xwe biçemînin û serê xwe binivînin û ew dûrtir li rê derdikevin. Pîroz e ew ê ku komsitêr danane asimanê de û çirayek ku diteyîsît û heyvek ku ronahiyê didet. Ew e ku şev û roj çêkirin ku hevdu bişopînin li ber hindê her kesê ku hez diket bila bîra xwe de xwedan ket yan jî hez diket sipasdar bît. Goleyên Xwedanê rehmê ew in ku bi îstîxarî li ser erdê de. rê diçin û ewên ku tenanet dema ewên nezan jî gazî wan dikin bi gotinên aştiyê bersiv didin. Evên ku şevê biçûk danan û xweçemandin, sernivandin yan jî ser pê rawestanê derbas dikin. Evên ku dipariyên Xwedanê me eşkenceya cehnemê li me dûr bike. Bi rastî eşkenceya wê her berdewam dibît. Bi rastî ev mal û ciheke nebaş e bo bêhn vedanê. Evên ku dema didin ne zêde didin ne jî qurnûs in. Hevsengiyek wekhev li navberê de diparêzin. Evên ku li kêleka Xwedê de gazî çi Xwedêyên dîke nakin ne jî rihê dikujin. Ewa ku Xwedê qedexe kiriye xêncî bi mafdarî nebît, ne jî zinayê dikin. Her kesê ew karane biket dê rûbirûyê sizayê bît. Di roja vejiyanê de dê eşkenceya wan dê du qat bît û ta bêdawiyê ew dê li vê derê de serşor bimînin. Xêncî evên ku peşîmaniya xwe radigihînin, bawer dikin û karên durist dikin. Xwedê dê kiryarê nebaşê wan bikete kiryarên baş. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Evên ku peşîmaniya xwe radigihînin û kiryarên durist dikin, bi rastî bi peşîmanî dizivirne bal Xwedê. Evên ku gewahiya direv nadin û dema sivikatiyê dibihên bi rûmet we li ber de derbas dibin. Evên ku dema. Bîreveriya eşkereyên Xwedanê wan li wan tête kirin, xwe lê ker û kûre nakin. Evên ku diparîn Xwedanê me hevjîn û zarokên me bike aramî li ber çavê me, me bike mînakek bo evên ku hişyarê te ne. Evên wisa li ber bêhn ferehbûna wan dê bi koşka bêne xelatkirin. Wê derê de dê bi silav û halpirsîna aştiyê dê pêşwazî li wan bête kirin. Ew dê ta bêdawiyê li vê derê de bimînin, cihê bêhn vedan û mala wan xweş e. Bêje eger li ber pariyana venebît, Xwedanê min girîngiyê nade te ve ji ber ku ve haşa lê kiriye. Lewma ewa bêguman dê rû bidet.